ji gramofonê bigirin heta qesedan, ji çirayan bigirin heta tifingan, ji bahulan bigirin heta sindoqan. Her tişt dîrok di vê kafeyê de zindî ye. Li bajarê Amêdê du bira nêzîkî 20 sale kelûporên kevnar didin ser hevdû. Ji 8000 zêdetir kelûpor kom kirine. Van kelûporan vêga li kafeyekê de pêşkêşî welatiyan dikin. Ev karê me ji 1901 ve dest pê dike. Berê me îşe li quntê dikir, me îşê xwanê jî dikir, cîgerê me çê dikir. Dikanek me pîrcik hebû, me va tiştê kevnare me bela dikir, rast dikir. û piçekî gelê me dîrokî hes dikir, kepa bajara hat. Peyre birayê min piçûçik bû, mezin bû. Mi dev jê barda birayê min pêş ket, da hev xizetkanî mezin kir. Peyre me cîkî sazbane, cîkî me vekir. Me kir weka qafekê cê xwarinê dîsa. Birayê min daha meraqe wî hebû, pêş ket, wî dewam kir. Xortên Elûhê dibêjin armanc dikin ku bi van kelûporan bikevin lîsteya pirtûka Guinnessê û li cîhanê deng bidin. Heman demî de armanc dikin ku nifşên nû kevneşopiya dapîr û bapîrên xwe nas bikin. Saf taybetanekê kêm e, lê belê cêmeyî Batmanê kevnare saf, yani 200 sal berê jî hene û ê pêştir jî hene. Yalnız ev tiştê ku ez dibêjim, birayê min daha pêşket ev va tişta ve. Şu an navê wî jî me lê kiriye. Me jê wî Paşa, Ahmed Paşa me çêkiriye navînakê. û me xwest gom Diyarbekir jî vekim, me xwest me gom Mêrdînê jî vekim. Millet tiştê me dîrokî cîwî de bîne û kitaba de naya xuya kirin. Me got bila xelk bibîne, destê xwe bidiye, yani têxe canê xwe de hes bike. û min pêş xist û hatine vê heta birê. Yani tamamê Tirkiye me geriyan û êgo xelkê ji me re anî, me kirî. Êgo me çû anî, êgo me yani me dikarim bêjim me tamamê Tirkiye me geriyan ji min va tişta. Êgo li gunda, me gund nehiştin dor xwe, me tep dane hev. Heta vêga 8000 û tiştek destê me de heye. Ji xwe ev Guinness Rekorlar kitabî em ê têkevin wê înşallah. 10,000 tamam em ê têkevin wê başvurmuşî wê kin. Xortên Kurd li tevaya Tirkiyeyê gund bi gund, bajar bi bajar geriyane û koleksiyona xwe pêk anîne. Di koleksiyona gencan de ji radyoyên kevnar bigirin heta surahiyan, ji ütiyên bi agirê bigirin heta kûp, merş, cerk, moxel, bejîng, daktîlo, saet, fincan, keman û her wekî din hene. Sevda Kaplan, Kurdistan TV, Amed.